Em yekser biçine cem Hevseroka Şaredariya Çinarê Xanim Semra Akyüz ji Amedê niha li gel me ye. Semra Xanim dem baş tu bi xêr hatî Rûdawê. Dem baş, spas. We dest bi konsêran kiriye, xuya ye hûn dixwazin xelk vê havînê demeke xweş derbas bike. Konsêra yekê jî du hunermendên ku her yek di warê xwe de naskiriye derdikevin. Wê ev bername berdewam be? Wê konsêr berdewam bin vê havînê bi vî rengî? Belê, di serî de em ji we silav bikin, ji wê beşdariyê spas. Dema destpêka karê me ya rêveberiyên xwecihî û heta em alê dewr bikin jî wê her tim bidome ev xebat. Ev xebat xebatek bê domveger, bê demveger e, bê doman. Bi taybetî jî xebata çandî. Konserta ku niha ew ê bê li dar xistin jî wek wê jî anî ziman gelêrî ye û hemû gel vexwendiye qada nûjiyanê, parka me ya nûjiyanê. Bi rastî ev xebat tenê di çarçoveya konsertê sînordar namîne, ew ê dorfireh be. Wek ku em bêjin dem dem wek ku Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê xebata didin meşandin çîrokbêjî, em bêjin wek ku şano xebatên şanoyê û heman xebatên din a di derheqê zaroka jina ciwanan. Ev xebat her tim wek ku em bêjin ruhekî ciwan ew ê bê domveger be. Kesên ku hezkiriyê ziman, hezkiriyê çandê, dîrokê û hezkiriyê axa xwe her tim ew ê tevlî van xebatana bibin. Bêguman ev xebat ji bo gel û civakê wekû nan û av pêwîst e. Ji ber ku em jî dizanin wekû şerê taybet. Tiryak, em bêjin tiştê herî nexweş, şerê taybet ez bawer im besî ji bo navvekirinê ye. Belê. Fuş, tiryak û heman tiştê xerab. Ji bedêla ku van tiştana li nava civakê belav bibe em dixwazin gel çanda xwe û zimanê xwe bi saya konserta û bi saya çalakiyên çandî nas bikin. Ciwan tevlî van xebatana bibin û naskirin û zanebûna zimanê xwe di vê derê xurttir bikin. Semra Xanim Belê Semra Xanim malpera we min berê xwe dayê malpera şaredariyê bi zimanê Kurdî jî heye cihê kêfxweşiyê ye. Ji ber vê yekê ez dixwazim bipirsim ziman ji bo we weke şaredariya Çinarê çiqasî girîng e Kurdî bi taybetî? Bi rastî ziman di serî de tenê di nava hevokekê di meriv karibîne ser ziman. Ziman hebûn e, nasname ye, dîrok e, paşeroj û pêşeroj e. Em jî ew qasa wekû bêhstendin em qîmet didin ziman ji ber ku yê ku meriv li ser axa dinyayê erê dike zimanê ku meriv pê diaxive. Ji ber wê jî em dixwazin herî zêde xebatê me çandî bin, ew xebatanê çandî jî nêzîkatiya ew civaka herêmî ya wê derê çawa bi, li wê gorê bi, li wê derê jî herî zêde kurdî tê axaftin bi rastî jî. Heman zimanê din jî di heman demê de ew jî tên axaftin. Em qîmet didin her zimanî li ber zimanê kurdî ji ber ku zimanê kurdî ji bo me zimanê dayikê ye. Ama li ser axa dinyayê çi ziman hebe em qîmet didin guştûka. Ji bo me ziman jiyan e. Wê di nava çalakiyên we de, çalakiyên çandî, kulturî de hinekên taybet bi zimanê kurdî jî hebin gelo? Bêguman ew ê hebin. Ji xwe konsert hevalê ku ew ê werin konsertê li wê derê bidin hevalê Mihemed Atlî jî û hevala Rûken jî. Ew ê di heman demê de bi zimanê kurdî ew konserta bidin. Ew ê hîtabî kesên rêveberî, kesên li wê derê di nava wê herêma dijiyan bikin. Qasa ku jê fêm bikin ew ê ew konserta bê dayîn. Ji bilî konsertê jî wekî din jî xebatê me henin. Em gund bi gund, derî bi derî digerin û beriya her tiştî em diçin li wê derê gel guhdarî dikin ka daxwaza wan çi ye. Ev konsert jî Ji nava daxwaza ciwana û jina derketiye, zaroka derketiye, dema ku ew daxwaz dikin em jî pêk tînin. Belê, kursên we yên ziman hene gelo ên fêrkirina kurdî û mamosteyên, ez dixwazim mamosteyên kurdî jî bipirsim, hûn mamosteyên kurdî tayîn dikin di nava şaredariyê de? Belê mamoste. Ji bo zimanê kurdî bi saziya ziman re me protokolek destnîşan kiriye. Di demek nêzîk de avahiyakek me hebû me ew di tadîlatê derbas kiriye. Paşî ku xelas bibe. Em ê li wê derê dest bi perwerdehiya erbanê, tembûrê, saz û zimanê kurdî û wênexêzkirinê û heman xebatên çandî em ê bikin. Em agahiya vê ya jî bi saya we bidin. Belê, pirsa min î dawî jî bira ev be Semra xanim, di nava şaredariyê de hûn civînên xwe bi zimanê kurdî dikin yan zimanê serekî tirkî ye? Bêguman em bi kurdî dikin. Belê, gelekî spas. Herî dawî 11 Tîrmehê de li Amedê Çinarxana Axpar saet di heft û nîvê êvarî de di 18 Tîrmehê de biborînin. Em tevakî gelê xwe vedixwînin qada Nûjiyanê, parka Nûjiyanê. Gelekî spas Semra Akyüz, Hevseroka Şaredariya Çinarê, tu ji her wî bajarokî li gel me bûyî. Zor spas. Zor spas, dem baş qewit bin.